Ramazan Şimşek xwediye wê kafeya li Amedê ku ji ber xizmeta bi Kurdî hatibû desteserkirin. Dadgehê heta rûniştina dozê biryar da ku ew weke girtîgehê de di malê de zindankirî bimîne. Derketina wî ya li malê qedexe ye û her tevgera wî bi rêya vê amûra elektronîk tê şopandin. Dema ku carna sinyalên vê amûrê qut dibin, yekser polîs tên mala wî û ew kontrol dikin. Jiyana min hatiye stenkirin, ev jî girtîgeh ye. Dûr da jî derî ser min girtiye, divir da jî derî ser min girtiye. Dûr da gardiyan derî ser min digire, divir da ez derî ser xwe digirim. Ev çend roj li malê ningê min de kelepçe heye, nikanim derkevim derve. Digel ku kafeya wê ji mala ku lê girtiye tenê 300 metro dûr e jî nikare biçe serdana kafeyê. Cezayê malê destê wî û kûçikê wî ji hev qetandiye. Ew gelek bêriya kûçikê xwe hêvî dike. Hêvî jî gerek xemgîn bûye yani gerek xemgîniya wî heye. Ya mesela mirov di ajala da taybetî kûçika da dibîne dema dikenin zimanê xwe derdixînin derve, çavê xwe sa belek dikin, derdorê xwe mêze dike, wisa bellî ye kenê wan diyar e. Dema xemgîn jî dibin wisa wek çavê wan girtiye, werxuya ye ama çav vekirî lê wek girtiyê xuya dike. Ev dîmen ên beriya desteserkirina Ramazan Şimşekên ku bi hêvî re dilîze ye. Kûçikê wî ji bilê Kurdî tu zimanekê din nizane. Dema ku Ramazan Şimşek li ba wî ye, ew gelek kêfxweş û bextewar e. Ev dîmenên hêvî jî yên piştî desteserkirin û cezaya girtîgeha malê ya Ramazan Şimşek e. Ji roja ku jê dûr ketiye, hêvî ji cihê xwe ranabe. Weke ku nexweşê nava ciya be, li ser halê xwe dinale. Cirgî mamoste çûye hêvî her tim wisa xemgîn e. Xweşkînan jî naxwe ev çend roj e. Lê ew lawî ne wisa bû. Dema ku mamoste vir ve xwarina xwe jî dixwar, ava xwe jî vedixwar. Lê cirgî ew çûye wisa xemgîn e qet cihê xwe ranebe. Yani em jî pê re xemgîn dibe. Carna we lehîn ez jî wisa nikarim tiştekî bixwim dema ez dibînim. Xwediyê vê kafeyê biryar dabû ku zimanê xizmetê li kafeya wî tenê bi Kurdî be. Piştî ku ew biryar bi rêya Rûdawê eşkere kir, polîsan avêtin ser kafeyê û ew desteser kirin. Dadgehê bi şertê ku dernekeve derveyê welat û li mala xwe girtî ango zindankirî bimîne, ew berdabû. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.